Belê li ser vê babetê jî baş radiwestin temaşevanên birêz ez ê vê babetê li gel mêvanê xwe yê stûdyo birêz Omer Koçerî neqîbê Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya gotûbêj bikim. Xêr hatina birêz Omer dikim destpêkê de cejna te pîroz be. Te li raportê guhdar kir serçava. Dixwazim destpêkê nerîna te şiroveya te nerxandina te ji vê raporta ku ji aliyê rojnameya Rosî derketiye bizanî. Belê bi rastî yanî ev raport yan ev gotar ev îtîbar dibe weke yanî şiroveke şirovekî yanî siyasî yanî tu ew yanî zanyariyên li ber destê me nîn em wilo em yanî yanî tekez bikin em tekîd bikin em bêjin wala ev ew yanî pêwendî navêna PKK û meselen hikûmeta Tirkî de bi şêweyekî fermî heye. Ez bêjim tiştek wisa heba wê hikûmeta Tirkî wê wê derxistban wê li ser ragihandinê wê eşkere kirban ev yanî pêwendiyên yanî mubaşer yanî heta heta istixbaratî jî bî îtîbar ji mesleha Tirkî re îro meselen mesleha wa re ye vê mesleha yanî şirove bikin û û her kesî re bidin xuyakirin. Lê bes yanî Madem ew ew melumatê ekîd cem me tune bes em dikarin tiştekî bêjin lava di vê warê de. Em dikarin bêjin inu hemî kiryarên PKK, menzûma PKK bi şêweyekî giştî çi gotî be şêwa cenahê we yê siyasî li Sûrî çi cenahê we yê siyasî li Îranê heta hemî ev menzûma he xizmeta vî warî dike, xizmeta istixbaratê yanî iqlîmî dike û xasten istixbaratê Her sê yanî istixbaratê Tirkî û ê Îranê û ê Sûrî û heta ê Iraqê jî yanî melûm e û tu yanî ev mueked e yanî karê PKK yê rojane vê xizmeta he dike dikevî vî warê he de ama mes niha ez hatime ji te re vê derê ez vê raporta he şirove bikim wek şêweyekî yanî ez rojnamevan im divê melûmat cem hebin divê tekîd cem hebe heta ez bikim tekîd bikim ez nika tekîd bikim vê vê mesele he lê bes karên wan dikeve vê xizmeta Istixbaratê Tirkî de, mîta Tirkî de bi şêweyekî ekîd e. Yanî her kiryarek çi li Herêma Kurdistanê be, çi li Rojavayê Kurdistanê be tê encamdan ji aliyê PKK'ê ve yanî nikarin tu gavekê bavêjin bê ku li Tirkiye vegerin. Yanî her tişt plankirî ye û li gor biryarên Tirkiyê van pêngavan yan ji van kiryaran encam didin. Bêguman, bêguman niha yanî tesewira min da meselen wa gotî wan odeyên tarî de tiştin Tiştin istixbarî di navêna yanî PKK û istixbaratê MITê Tirkî de hene heqîqet yanî ev mesele he gelek raportê yanî rojnamevanî gelek yanî şirovekarê siyasî mezin ser ser diaxivin û ser seqirin û wê mesele he şirove dikin yanî fe yanî em ne bawerin em ne di wî suretê he dane ino îro îro yanî PKK mezlûma PKK aniye pêşiya xwe lava yanî yanî ji xwe re kiriye weke karekî stratejî karekî yanî yanî herî rasteqîne herî mubaşer bikaribê ta çi radayî bikaribê yanî mewdûa subjekta kurdî mewdûa kurdî biceqisêne mewdûa kurdî beravîtî bike tevgera siyasiya kurdî ya yanî hewl bide nêzîkî hev bê ji hev bike yanî ev karî wî yanî îro Mezlûma PKK yanî ji xwe re kiriye hedef meselen îro wextê berê xwe dê meselen wek raporta wer ji berî niha hat berê xwe dê Başûrê Kurdistan wextê êrîşî pêşmerga dike wextê nîzgaya yanî mesahetên mezin ji erdê Kurdistanê kirine bi ser xwe de. Yanî ser gotina te li ser êrîşên PKK'ê li ser hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û li ser şerê wan ê berdewam bi Tirkiyê re ku gelek gundên sînorî yên li Herêma Kurdistanê hatine çolkirin. Yanî her car hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêje PKK behaneyan hicetan dixe destê Tirkiyê de ta ku derbasî Herêma Kurdistanê bibe û bi taybetî ew navçeyên sînorî. Em ê bên li ser belavkirina vê raportê ji aliyê rojnamevanek Rûsî be yan ji nivîskarekî Rûsî di vê dema niha de yanî çi giringiya vê raportê heye bi taybetî di vê demê de armancê çi? Belê niha meselen îro Rûsya dibîne Qesedê û Mesedê yanî wextê niha em yanî ev jî du du baskên ji baskên menzûma PKK ne me niha behsê kirî. Îro meselen li Sûriya yanî Rûsya li Sûriyê yanî desthilatdar e yanî teqrîben hukmdariya herî mezin ew dike yanî heta Qeweta mezin ser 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 asîma rejîmê heye li Şamê yanî. Yanî bi dengek bilind îro ew dike. Îro wextê meselen Rûsya dibînê dibînê Qesed yan Mesed eleqatê wa bêtir hene bi Amerîka re. Ne bi çavekî û razîbûnê li vê meslehe temaşa dikin, ne gelekî razî ne li vê evaha dibînin dibînin û teban yanî gelek tesrîhatê heta wezîrê derve ê Sergey Lavrov berî berî fitrakê çend cara hergav telmîha dike ino nerazîbûneka a Rûsî heye ji ew têkiliyên Amerîka û Qesedê û Mesedê û tê dera zatî wara bi Amerîka re teban. Li vê awayî me dît niho em karin bêjin lava wek wek tiştek heye yanî yanî ana berî fitrekî berî çend rojekî serokê rejîma Sûrî Beşar Esed di wê xitaba xwe qesem da yanî me dît nû çawa yanî ne êrîşî Esed kir ne êrîşî Mesed kir êrîşî Kurda kir şema şerq Sûriye taban bê wa bi nav jî bike heta yanî bê heta tenazul bike wa bi nav jî bike fa yanî êrîşbûnek wadha hebû îro yanî ev tenagumek heye diplomasî nabêna Sûrî û hilfê yanî hilfê Sûrî de mesela niha Îran jî teweqe dikim di vê di vê asta hede ye û Rûsya jî di vê asta hede îro yanî hemî yanî hemî dewletên îro alîkariyê dikin bi rejîma Esed re ji wa tê xwestin ew ne wa tê xwestin ew siyaseta resim dikin nivîsê nivîsesteha yani heta çira dayê bikaribin ino bikaribin evê mezûmaha ji Amerîka vekin. Fa yani em dît ino ew wek tenagumik he nabêna Şamî û Mosko da derbarê yani hîdî hin bi hin wê tiştin dî bê xwe kirin hin bi hin wê istixbaratê Rûsî yani wê tiştin malumatin zanyarîn nuh bin xwe kirin ji kesê niha temaşa van re kesê ku din va va mesela şopênin ev hemî mesela hemî jî wê biçareser bin yani tasawura me de Ev mewduaha girêdaye bi Sûrî û hulefayê Sûrî ve. Îro yanî wextê Sûrî nikaribe yanî rejîma Sûrî û anê Rûsya anê Îran nikaribe nikaribin yanî Qesed yan Mesed wan vekin ji hilfa Amerîka mişkilake yanî. Fa me dît jî berî çend rojekî Berî çar sê çar roja ew Adar Xelîl li wek mehrecanekê wiha bû li ser zan şoreşa çi bû. A got ino a got ino em tu mişkilê me tunînin problemê me tunînin em em eleqetê xwe vekin û em hîwarê bikin rejîma Esed re. Ev jî hemî nameyên diplomasî ne herekê herekê biriya xwe dibêje. Yanî niha niha em karin dibêjin bes yanî heta çi radayî Wê îdara zatî wê qesed meselen wê bê irdakirin ji mesela inu bikar bi xwe ji vê herfê Amerîkê derxê tiştek din e. Ev siyaseta ku PYD'ên hal Rojavayê Kurdistanê dimeşîn û ev kiryarên PKK, PYD ku bi ser PKK ve ye encam didin derheqê welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê hebûna PKK li Rojavayê Kurdistanê her wiha li Herêma Kurdistanê heta çi radeyekê ziyan gihandiye Hem herêmê hem Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê bêguman tu rewşê baş tu dizane. Bê rojane çi çêdibe? Belê heqîqet yanî yanî wextên ha mirov vê mesele hewl û şirove bike piçekî û tefsîlek jêr dibe yanî yanî Partiya Karkerê Kurdistanê yanî PKK li wextê hinga hatî yanî çawa hate yanî Başûrê Kurdistanê çawa derbasî Rojavayê Kurdistanê bû yanî hebekî û tefsîl jêr dibe yanî Partiya Karkerê Kurdistan wextê Hate hate Başûrê Kurdistan feyde dît feyde dît ji yanî ew ezematên yanî miletê me yî Başûrê Kurdistan tê de diborî. Mesela wextê yanî întîfada nû yekê wextê hicra milyonî çî bû berê Kurda berê xwe dane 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 Tirkiyê yanî şûna PKK li wê fitrê de şûna meselen yanî alîkarî bike miletê me re yanî xwestin nû li cihê lingê xwe berfereh bikin di minteqa Dimnê dimnê xaka Kurdistana Başûr de. Me dît wextê piştî ew yanî nakokîn navêna partî û yekîtî de çêbûn yanî ji 1994 heta 1994 sala dîsanê yanî PKK dîsanê ne destikê xêrê bû destikê şerî bû. Me dît wextê wextê Sedam rejîma Sedam rûxwa 2003 dîsa nefsê emelî yanî Wextê vêca 2014 wextê DAIŞ hat yani kete mesela Şingal da. Yani îro mesela Şingal, îro Qendîl, îro Zab, îro Xwakurk, îro yani gelek Mexmûr, yani gelek mintiqeyên yani Başûrê Kurdistan yani kirine destê xwe da yani û wek te gava dî kerem kirî jî weke musewexekî erzan û belaş dikine destê Tirkiyê de bêjin kerem kin werin Taban yani musawakî herî herî nisbe ji Tirkiyê re herî qîmet e. Inu wela ême em dîfa em berevaniyê li ber xaka xwe de dikin, em berevaniyê li ber miletê xwe de dikin ji ber menzûmekî terorîst heye dixwaze qetek ji erdê me vekî. Menzûmek terorîst heye dixwaze xelkê me bikuje. Wehekeza. Em vegerin meselen em vegerin tewajida. PKK li Rojavayê Kurdistanê jî ew jî yanî ji wextê hinga Abdullah Ocalan wextê hatî derbas bûyî li Sûrî û çûyî bûyî mêvanê rejêma Esed yanî Esedê bav teban ji 1998 ve bû ez bêjim yanî heta niha yanî em em ka yanî ji xeyrî û ev xort û keçikê me yê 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 Rojavayê Kurdistanê mesela kirin weke qodekî weke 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 zeytekî ji bo yanî herba xwe ya ya heta niha nikariya gundekî meselen rizgar bikin. Baş, tenê ziyan gihandiye Rojavayê Kurdistanê û xelkê Rojavayê Kurdistanê. Ziyan gelek e. Baş, dawîn pirsyar yanî em karin bêjin bi taybetî li piştî raporta ku ji aliyê rojnameya Rûsî belav bûye. Em karin bêjin ku dem hatiye ji bo jinavbirina PKK yanî jinavbirina wê gelekî nêzîk bûye? Yani yani ev mewdûa girêdaya biryarekî dualî va mesela heta çi radayî mesela yani dewletê evê desthilatdarê ser mistewa alemî bikarin vê biryara bistînin bes tesewira me de mesela inu Amerîka ne heta taliyê wê piştgiriyê bike wextê niha piştgiriyê ji beskê were dike mesela baskê Îtihada Demokratya dike wextê Mesed re dike Aqesed re dike ew emeliyan ew piştgiriye ji menzûma PKK re bi şêweyek giştî yanî ف yanî em em ne bawer in mesela inu îro Amerîka wê wê a Tirkiye berdê ji salihê mesela PKK ve ف yanî PKK niha yani ev menzûma hewce ye inu ji gelek ba siyasetê xwe çewtî yanî nebaş derheqa tevgera siyasî Kurdî de ew kê nîrakê tetbîekê çêkê eleqatê xwe partî ve Demokratî Kurdistanî ve ya Başûrê Kurdistanê xweş kê ev dijyatî û neyartiya ya niha yanî ji xwe re kire karekî rojane dev ji vê eqlê hevberdê wê bitir bikaribê yanî bikaribê yanî rojên bê de tiştên baş pêk bîne ji miletê Kurd re. Belê zor spas ji bo Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye Birêz Omer Koçerî îro tu mêvanê me bû li ser vê mijarê zor spas li ser amadebûna te û careke din cejna te pîroz. Zor spas ji bo te jî.